Faruk Kılıman, Doğru Haber. Şerê Bedrê şerekê seknê bû. Wexta em li çavkaniyên pêkanîna hereketa Îslamî dinêrin, em şahid dibin ku beriya her tiştî rê û rewşek bi sekn û helwest dişopîne. Lewra ev sekn û helwest nasnameya dawê, armanc û xaya wê dide xuyakirin. Di kîjan rewşê de sekn û helwest ger tune be, li rewşek wî ya sabît a ku mirov hereket bike û paşeroja wê tune ye. Ji ber vê yekê heyama Mekkeyê ya hereketa Îslamî bi temamî sekn û helwestek e. Armanca ku sûreya Eleqê ji me re diyar dike, xetê me yên sor ên ku bi sûreya Ebeseyê ve hatin xêzkirin, bi sûreya Muddesîr û Muzemmîlê rewş û helwesta hereketa Îslamê derdixîne holê. Bingeha hemû rê û rêbazan di vê dewrê de hatine navêtin. Di dewra Mekkeyê de ji bo helwest û rewşê gelek berdêlên mezin hatinin dayîn. Ji ber vê yekê nîşandana seknê û helwestê divê em tehemulê her zorî û zehmetiyê bikin. Ger hewce bike lîder û qencên xwe yên dawê feda bikin. Ji xwe di tarîxê de bi vî rengî gelek mesele û nimûne hene. Hedîseya herî meşhûr jî hedîseya Kerbelayê ye. Ji bo sekn û rewşa hereketa Îslamî fedabûnek topyekun heye. Lewra beden û cesed ji holê rabe jî ev rewş û sekna hatiye nîşandan heya qiyametê wê ji bo bedenên mirî bibe heyat û jiyan. Yanî nîşandana sekn û helwestê ewqas muhîm e ku tiştên ku weka şer tê dîtin dibe ku bibe tiştekî bi xêr. Belê carinan di tercîhkirina tiştên bi zor û zehmet de ji bo me gelek ders û îbret hene. Mesela Resûlê Xweda ger li ser sinifên bindest û mezlûman tenê teblîx bikirana wê gelek kes li derdora xwe bicivandana. Wê vê yekê gelek tesîr jî bihiştana. Di heman wextê de li ser navê Wesfa El Emîn di nav qewmê xwe de bi hîsên qewmî dikaribû hereket bikirana, qebîle li hevdû bicivandana, lîdertî ji wan re bikirana. Bi vê awayê jî tewhîd ji wan re vebigotana. Yan jî tew têkilê pûtên muşrîkan nebûna, dikaribûn di nav wan de bihatana meqamên cidî. Ji xwe hema hema teklîfên bi vî rengî li pêxember hat kirin. Lê Xweda ev dawê bi rê û rêbazek eşkere, bi metodek zelal da ber Resûlê xwe. Belê, ew jî digel hemû zor û zehmetiyan, digel hemû rêyên bi zehmet, sekn û helwesta La îlahe îllallah bû. Bi vî rengî her mijar, bi helwest û tewrek cuda, bi peyamekê derdikeve hemberî me. Mesela Herba Bedrê jî qeyd û bendên rewş û helwesta cîhadê hînî me dike. Di şerê Bedrê de hedef û armanc karwan bû. Qezenca ji vê karwanê dihat ewqas pir bû ku bi qasî hêza eskerî ya muşrîkan bû. Di heman wextê de heq û mafên muhaciran ên hatinin xesibkirin di vê karwanê de bû. Ger ev karwan bihatana bidestxistin wê rewşa muhaciran baş bûbana. Wê hêzek mezin bidana rewşa îqtîsada dewleta îslamî ya Medînê. Wê bingeh û temela dawa îslamê saxlemtir bana. Di heman wextê de wê dijmin jî zeîf bana. Bi vê awayê wê weka peyamekê ji muşrîkan re bihatana şandin ku hemû debara we li ser tîcaretê ye, em dikarin vê damara canê we bibirin. Lê Xwedayê Teala ji bo vê dawê ji meslehetên aborî û îqtîsadî wêdetir zor û zehmetî yanî ê bi xêrtir wê nesîb bikirana. Wê misliman bianiya hemberî hêzek mezin a ku qat qat ji wan xurttir û bihêz e. Di nav xwe de digotin, Em ji bo karwanê hatin, gelo em vegerin yan na? Lê bi qerara herbê ve, bi alîkariya melekên Xwedê ve, dijmin wê rastî hezîmetek mezin bihatana. Wexta derheqê hêsîran de hukm dihat dayîn jî, di çarçoveya hêza aborî û îqtîsadê de dihat dayîn. Lê Xwedayê Teala li wê derê jî hişyariyek mezin da mislimanan, ew tenkîd dikir. Sebebên aborî û iqtîsadê em jî niha ji bo micadeleya xwe xalîsane didin pêş. Lê ji me re tê gotin ger hejmara we hindik bibe jî, maddiyeta we hindik bibe jî, hûn pê xwaz jî bin ji bo izzet û şerefa Îslamê bi batilê re micadeleyê bikin. Meslehetên aborî û iqtîsadê nedin pêşiya dawa xwe. Lewra ev meslehetan nahêlin ku em alîkariya birayên xwe yên mezlûm bikin. Bi van mazeretan em li paş dimînin. Silav li xwediyê helwest û sekna xalîsane ya Bedrê be.